Belê dem baş em niha li nava bazara bajarê Qamişlona wekî tê zanîn meha rojiyê ber û bi dawiyê ve çê û welatiyên bajarê Qamişlo amadekariyên xwe ji cejnê re dikin. Belkî tê xuyakirin qelebalixa zêde yan jî hejmara zêde ya welatiyan di nava bazarê de xelk tên cil û berg ji war lazim in zarokê xwe hazir dikin ji bo cejnê belkî xuya dikê jî hejmara zêde ya ereban di nava bazarê de ta em zanibin bê welatî çawa dibînin nerxên cila Cil û berka gelo bihane yan jî ne bihane? Em ên han ji welatiyeke bajarê Qamişlo bipirsin, ew jî li vir beşdar e, hatiye wekî ku ew dibêje ev saleke wê nehatiye vê bazarê, rojiya par hatiye va îsal jî hatiye ji bo hin cil û bergan ji xwe re bikire, em ê jê bipirsin. Dema te baş bê xelkê. Ez dixwazim zanibim tu hatiye vê derê çi tu çi ji xwe re dikire ji bo cejnê? Xwedê ez hatime zaroka gira dadikirim ji keçika xwe re. Û sûk eçqe ye û ê hesekê giş reviyane li vir in sûk mişt e yanî û isar gelkî bilind in serê xelkê jê dikin yanî isar gelkî biha ne. Yanî got zarokeke xwe bi cil û berg bike tu wana tu wê cahiz bike bi cila çiqas jêr lazim e heta tu Xwedê incex 20 têrê bikiye yanî incex yanî bi çek û qundirê incex 20 têra yekê bike ê îca ê got heşt in û ê deh in di hindira çi ku têra xelkê dike. 100,000 têra xelkê nake. Yanî yekî ku ratibînekê 25,000 bê nikar bê du zarok. Têra şexskî nake. Divê bê xwarin bimînin heta zarokê xwe bi çek bikin. Ehlen û sehlen. Ez dixwazim tiştekî bêjim û amaje bi wê yekê bikim ku her mûçexwarekî hikûmeta Sûriyê mûçeyê wî nekê 25,000 ta 35,000 in û pêwîstiya wî bi amadekirina zarokekî wî yan jî kesekî di malbata wî de ji heft hetanî deh hezara jêr gereke ta karibê amade bike. Eger kesekî wî li derveyî Rojavayê Kurdistanê nebe, çi Başûr be çi Tirkiye be û kar neke û alîkariyê pêr neke, ew kesê ha wê zehmetiyê bîne dibe ku ji heqê xwarina xwe ji pêdiviyên rojane ê mala xwe kêm bike hetanî karibe wî zarokê ha amade bike. Dixwazin ji hineke dî bipirsin lê wekî gotê xuyakirin hejmara herî herî zêde ya erebayê di nav vê bazarê û sedem jî ew e ku neşteciyên bajarê Hesekê koçberî Qamişlo bûne her wiha kesên ku li başûrê herêmê jiyana xwe berdewam dikin wekî derdora bajarê Til Hemîs ji ber ku bazar li wê deverê nemaye ew tên Qamişlo her wiha welatiyên gundewarê bajarê Qamişlo tên vê bazarê. Û ev bazar ji ber ku bazareke mezin e, bi nav û deng e li Cezîra Rojavayê Kurdistanê her tişt lê peyda dibe. Welatiyên vê deverê, welatiyên deverê tên vê bazarê û ji xwe re amadekariyê xwe ji eydê re dikin. Sedema bihabûna cil û bergan ji ber bazirganê vê bazarê cil û berga ji derveyî Cezîrê tênin, çi parêzgehên ji bilî Hesekê wekî Reqa û Heleb û Şam yan jî Tirkî û Başûrê Kurdistanê ji ber vê yekê ew bi nirxê dolarê Emrîkî tên kirîn û îro roj nirxê dolarê Emrîkî li hember lêreya Sûrî gelkî bilind bû gihiştiye 297 lêreyan ji ber vê yekê cil û berg bihana û welatî gazinê xwe diyar dikin. Careke dî ez dixwazim bêjim sûk hejmareke zêde ji welatiyan di bazarê de heye gelek xelk Hazir in di bazarê de wekî ku hate xuyakirin di dîmena de jî welatî neçar dibin ku beşdar bibin û zarokê xwe hazir dikin lê her û her gazinê xwe ji nerxê cil û berga dikin.